Dem baş qutabiyê di pola 12 zanistî. Babetê me yê evrûke ku em li ser şilove bikin temamkariya koendama ye. Temamkariya koendama êke ji babetê di gelek giring û berdewam pisyarê di wîzarî li ser tên. Da sehkênê bi baştirîn rêk û bi kurtirîn rêk em bişên vî temamkariya koendama têbigehin û çi cara ji bîra me neçin. Em dê destpêkê behsê êk du xalekê di giring in yê temamkariya koendama û paşî temamkariya koendama em dê teqsîmî sê xalê di serekî kin. Eger te ev her sê xalê di henê li gulê bûn yan jî te dî di pisyarê de ramana wê ev e ev e temamkariya çi ye? Temamkariya koendama ye. Xalê yekê ku em behs jê bikin bîşe di temamkariya koendama astekê bilind di rêkxistinê de pêk tîne. Qutabî hêja, rûnkirineka biçîk dê dime te. Ramana vî tiştî ne ew e bişte te temamkariya koendama êke ji astê di rêkxistinê. Ku bişte te xane, şane, endamek, koendamek tu temamkariya koendama jî bikî di nav de nexêr. Ne asteke ji astê di rêkxistinê. Rûnkirina vî babetî çi ye? Dibişte te temamkariya koendama astekê bilind di rêkxistinê de pêk tînit. Wate bi şêweyekê gelekî rêk û pêk ev koendamê tenê pêk ve kar dikin û ê ku di timam dikin. Xaleka dî ya heyquta bîyê hêja ku endam ji endama pêk tên. Baş. Temamkariya fermanê di wayê destpêkê wa digehîne yek. Eve li wana çûyî me behs jê kir. Qutabî agehdar be eve bo te îmtîhanê bêt rast e ya di nav şerha temamkariya ku endama de bes eve ne temamkariya ku endama ye. Eve endam in pêk ve kar dikin. Eve ne temamkariya ku endama ye. Dirust e? Eger bişete ku endam ji endama pêk dê. Fermanê di wayê serekî wadgehî neyek bo bi cihî nana fermaneka diyarkirî eve ne temamkariya ku endama ye. Temam ev ê ji bîr ke. Eve ebed ne temamkariya ku endama ye. Rast e ya di nav şerha wê de bes nayê te hejmartin temamkariya ku endama. Da biçine babetê giring û sê xalê gelek muhîm me yê teyn. Van her sê xala me yê dibû te bi rêz kirîn ku ev xalê tenê hemî têne hejmartin çi temamkariya ku endama. Do tu pişt rast bî û çi care ji bîra te neçit ka çi maneya temamkariya ku endama xala êkê xwe dabî. Bişe te hindek bibûne. Hindek endam çêdibit serekî binit ku endamekî da û çêdibit paşko bin bo pitir ji ku endamekê dî. Temam xwe dabî. Dabî babetî dirêjahî şirove bikin. Eger te gulê bû di pisyarê de gote te eger endamek di nav ku endamê xwe de yê serekî şûl bikit. Ji bilî ku endamê xwe yê serekî biçit harîkariya ku endamekî dî jî bikit. Firmaneka dî di ku endamekî dî de bi cih bînet. Bibite paşkû di ku endamekî dî de ev e ramana serekî ya temamkariya ku endama têt. Dê me hindek nimûne hebin. Nasê wê di kitêbê de behs kiribit. Bêşe te bo nimûne. Pankreas. Eger bo te hat erê pankreas temamkariya koendama bi cih tînit, rol heye temamkariya koendama de belê. Bo çi? Çunkî xala me ya êkê jê digirit. Wextê dibêje tu di koendamekî de kare dikit, yê serekî ye û çi di nav koendamekî dî jî de karekê lawekî dikit yan jî karekê paşko dikit. Bo nimûne pankreas di kêrê de şol dikit. Pankreas serekî ye di nav kwêra rijênê de. Wate pankreas kwêra rijê neke. Û hormonê di giring derdidit. Manê pişkeke ji koendamê kwêra rijênî. Tamam. Erê ji bilî koendamê kwêra rijênî pankreas fermaneka dî bi cih tînit harîkariya koendamekî dî dikit yan ne? Belê. Dibêjî pankreas paşkoye di nav koendamê hersê de. Wate av kêt hersê çi lê diket? Av kêt hersê deridit. Mane wê cihê wê serekî kwêra rijêneke. Bes harîkariya çi diket? Harîkariya koendamê hersê diket. Ev e bi çi ramanê tê dixutabî? Li dîv xala jimare êk ev e bi ramana temamkariya koendama tê. Temam. Ev e ew ev bi me di nav şerhê de behs kirî. Bes çi cara tu hizir neke bes ev nimûneya hey qutabî. Me bo te komeka dî ya nimûneya hazir kirî. Her di nav kitêbê de êk nimûne jî ne derekî ye. Hemî di nav kitêbê de me yê di kom kirîn da bo te hemiyan şirove bikin. Ku hene hindek endamê dî di nav di koendama de kar bikin yan ne. Li vê rê qutabî hêja. Me komeka nimûnê diyê teyn. Ku pitir ji koendamekî de şûl dikin. Bo nimûne qutabî. Tu dê destpêkê lîmfegirê. Lîmfegirê nimûna çend e? Nimûna jimare êk. Lîmfegirê temamkariya koendama bi cih tînet yanî dibite nimûne bo temamkariya koendama belê dibite nimûne. Boçî? Çinkî çend koendama de karê dikin duwa de. Di ziviroke koendamî de ciz'ê wê lîmfe koendamî de karê dikit. Şolê wê di wêrê de çi ye? Paqijkirina lîmfî ye. Ew lapar jî me yê bo te danayî 31 e da tu bizanî ev rame ev pêzanîne ji kî ve hatiye. Paşî, di bergiriye koendamî ji de rolê heye. Tamam. Hokarê nisaxî yê ji lîmfî kom dikit û lîmfexana jî li dev xwe kom dikit da hêrişê bikine li ser çi ew ê hokarê nisaxî ye. Bes li vêrê dê têbîniyeke di me de xwe tabî. Ji bilî penkiryasî ku me diyar kir kîrê serekî ye û kîrê paşko ye. Ev nimûnê di nûke ez bo te dibêjim ser te ne matlûb e tu bizanî li kîrê serekî ye li kîrê paşko ye. Ev tenê bizane çend koendama de şole dikit, du koendama de kare dikit. Paşî me ya hey nimûneyeke dî qutabî gewrî. Gewriya mirovî ew jî di koendama de kare dikit. Rolê hey di koendamê henasê de û rolê hey di koendamê hersê de. Ji ber ku rêbazeka hevpişk e bo xwarinê jî rêbazeka hevpişk e bo çi bû? Heway ku ev ê di lapara 38 de li demê koendamê henasê em dê behsê vê xala hinê ya giring. Paşî dê me hebit qutabî aşik. Aşik jî nimûne ye bo temamkariya koendama. Yanî pitir ji koendamekî de şûle dikit aşik. Koendamê hersê de şûle dikit. Tê de xwarin têkilî çi dibit? Xwarin tê de têkilî enzîmê di heriskirinê dibit. Her wisa di koendamê bergiriyê jî de şûle dikit. Çimkî wextê hindek hokarê di nisaxiyê bi çine di nav gedeyê de li wêrê me tirşê gedeyê hey şêt wan hokarê di nisaxiyê çinê bike di ji nav bibit. Her wisa di koendamê korerijênî jî de kar dikit. Ku derdana çi tiştî ye derman derdana hormonê di gastrînê ye bi rêka xaneyê taybetmend. Sehkî. Aşik nûke nerijêne ew bi xwe. Aşik endamek e. Xaneyê taybetmend di dîwarê aşikî de radibine bi derdana çi tiştî radibine bi derdana hormonekî bi navê çi hormonê gastrî. Yanî da tu xelet nekî. Li vêrê em nabêjine te hormon yanî aşik rijêne. Nexêr. Rol heye di ku endamê kure rijîn de belê. Çikî xaneyê taybetmend di nav aşikî de radibine bi derdana çi radibine bi derdana hormona. Wate ne aşik bes xaneyê taybetmend di nav kîrê de di nav aşikî de. Paşî me ya hey saymûse rijîn. Saymûse rijîn jî nimûneyeke bo çi? Bi wan endama ev ê du koendama de kar dikin. Koendamê kwêre rijînî de kar dike çimkî hormonê saymûsîn deridit. Her wisa rolê heye di koendamê bergiriyê de. Ji ber çi rol heye? Çimkî pişikdariyê dike tu çi da diperesendin yan jî berhemînan û geşekirina cûrekî taybet ê lîmfexane em çi dibêjinê em dibêjinê xaneyê tî. Dê me hebit hindek nimûne dî qutabiyê hêjan. Jêr landik nimûneyeke, xalxalk nimûneyeke, hêkdank, rijêna zawzêya nêrîne, rîvîk. Ev e hemî nimûne ne qutabiyê hêja. Da wane dirêj nebe tu dişê vê sikrînkî û bixwînî ku herê ji waro li kîrê de heye me bi dirêjahî ya behs kirî û herekê lapare wê jî me yê bo te diyar kirî. Qutabî, me li vêrê sê nimûnê diyê behs kirîn ku di xişteyê laparê heft de yê hey. Ew xiştê hebû sehkirinê ye. Lê bi tenê bo pêzanîn me yê danayîne vêrê da tu bizanî meselen mîzerê pîst û sîn jî ewa jî rolê hey çend koendama da rolê hey du koendama da mîzere rêlo hey di koendamê derhaviştinê de û koendamê zawzê de pîst rolê hey di koendamê derhaviştinê de û di koendamê bergiriyê de ewa jî di gelek cihê di kitêbê de em dê behs kin her wisa sîh rolê hey di koendamê derhaviştinê de û di koendamê henasê de li vêrê sehkê qutabî hindî ke mîzerê ye. Çinkî me koendamê derhavêjtinê di kitêbê de nehatiye şirovekirin. Koendamê derhavêjtinê û koendamê hersê ev e du koendam in, her wisa koendamê pûşer ev e du koendam in di kitêbê de nehatine behskirin. Ji ber hindê li vêrê sehkî çinkî ev e koendamê derhavêjtinê ye û bi tenê behsê koendamê derhavêjtinê yê di wî cedwelî de hatiye kirin ev ê bo sehkirinê. Ji ber hindê ez dibêjime te ev e bi tenê bo pêzanîn bizane. Ema Sîhê di koendamê henasê de di nav şerhê de hey. Pîst di koendamê bergiriyê de di nav şerhê de hey. Di mîzerê di koendamê zawzê yê nêrîne de behs hatiye kirin belê. Bes bo ciz'ê wê êdî ku koendamê derhaviştinê ye li çi cihê di kitêbê de nehatiye behskirin ma eda wî xiştey ew xiştey ji bo çi ye? Bo sehkirinê ye. Tu vê pêzanînê ji mêşkê xwe zêde ke tu çi xisaret nabî. Xala divê. Ya pêk ve karkirina koendama. Yanî eger koendam pêk ve kar bikin. Ev hingê dibide temamkariya koendama. Ji xwe ve ji navê wê diyar e. Eger koendam pêk ve kar bikin ev dibide temamkariya koendama. Me du nimûneyê heye. Li ser pêkvekarkirina koendama ku ew ji her menhecê me de hat bide behskirin. Ya yekê bêje te madeyê dixwarinê ev ê ji koendamê her sê êne peyda kirin. Kî belav dikit? Ziviroke koendam. Wate koendamê her sê Ev modê dixwarinê piştî herskirina wê ev ê peyda dikit ku giring in bo xaneyê dileşî ku bigehîn te xaneyê dileşî. Kî digehîn te xaneyê dileşî? Zivrokek ku endam dê çi dikit dê par vekit yan jî dê belav kit. Wate ev bi ramana çi têt? Pêkvekarkirina ku endama yanî bi ramana timamkariya ku endama têt. Her wisa karkirina ku endamên bi giştî yanî ededekê mezin ê ku endaman. Êk. Ku endamê peykerî, ku endamê masûlkeyî, ku endamê demarî û henasê û zivrokê di leşê kesekî de di nav avê de melevaniya bikin. Wate, heta kesek bişêt melevaniya bike di nav avê de, nêzîkî 5 ku endamê wî pêk ve şûl dikin heta vê şiyana melevaniyê bidide kê, dide vî kesê hene. Ev di pisyara pêdaçûna de heye. Wate xwe tabî hêja sehkê. Hindîke kuendamê peyker ye û kuendamê masûlke û kuendamê demarî ye, leşî dilivînin. Yanî livandina leşî pirêka peykera masûlke ye, peykera kuendamê masûlke kuendam û demara kuendam. Çawa? Peyker hestiyê mirovî ye. Masûlke hestî radikêşe dilivînê peyda dikin. Demar jî ragihandinê dilivînê digihîn te kî ve? Digihîn te masûlkî. Wate ev her sêke pêk ve livînê didine. Tamam. Do tu bi livî û te hereke hebit, manê tu mihtacî çi? Tu mihtacî ATP yî. ATP çawa dê bideyê te peyda kirin? Ku endamê henasê û ziviroke ku endam û madeyê xwarinê dê bo kî vebin? Dê bo masûlkê bin. Wate di vê rê de ku endamê henasê dê bo te oksîjînê bid. Ziviroke ku endam dê bo te madeyê xwarinê û Gehîne kî ve gehîne wê xanê. Wate, ew xanê di me yê di masûlkê bi hebûna oksîjînî dê wa madê xwarinê hilweşînê bo me çi bi dest xwe ve înin bo me ATPyê bi dest xwe ve înin. Wate li vê rê qutabiyê hêja çend ku endameka pêk ve kar kir heta şiyan şiyana me li vaniyê bidine kê bidine vî kesê yanî wate ev e bi ramana çi têt ev e bi ramana temamkariya ku endama têt. Qutabiyê hêja di evî laparê sade de. Em dê rabin behsê pitir ya ku endamê di leşî kin ku çop di gelê ku du şûl dikin ve hindek rêka ku bi sonehî bin. Li vêrê eger em vêrê çêkin qutabî ev e xaneyeka leşî ye. Em dê pisyarekê kin pitir ya cara ev xaneya leşî pêdivî bi çi heye qutabî? Pêdivî bi oksîjînî heye. Pêdivî bi çi heye? Pêdivî bi madên xwarinê heye. Evan her duka bo çi bi kar tîne di qutabî ye hijo? Da bi xwe ATP wergirt. Wate bi hebûna oksîjînî bi xwe van madê dixwarinê werdigirt. Pisyar. Evî oksîjînî dê ji kê wergirit û evê modê dixwarinê dê ji kê wergirit? Evan her duka dê ji ziviroke ku endamî wergirt. Sehke ev e ku endamek. Yani yê belavkirinê ye. Baş. Paşî evî oksîjînî henê ziviroke ku endam ji kê werdigirit? Evî oksîjînî henê ziviroke ku endam ji kê wergirit? Ji henase ku endamî. Sehkê evî jî rolê tê de. Baş. Eva modeyê dixwarinê ji kê werdigirit? Eva modeyê dixwarinê ji herse ku endamî werdigirit. Tamam Qutabî. Sehkê. Ev enî mûneyeka kurt. Paşî dê timam kî. Koendamê hersê. Evan madê giring di tevkê di tev zivroke koendamî. Başe podê çil bermayka kit. Vêt ev bermaykê tenê bihêne hovêtin bo kî ve? Bo derve. Vêrê dil kî ve şûl kit? Koendamê kî dê şûl kit? Koendamê der hovêştin. Ev e koendamekî. Sehke ev me behsê çend koendama kir me behsê çor koendama kir. Tamam. Paşê qutabî hêja em dê behsê koendamekê dîkin. Li vêrê bi giştî koendamê demarî hema bi giştî ev e dê çavdêrî û kontrola van kirdarê tenê hemiya kir. Ev e bi kurtî xwe dabî rûnkirina ku biçîk li ser çi ser pêk ve karkirina koendama da tu bizanî hemî pêk ve çi dikin hemî pêk ve kar dikin û me gelek nimûnê dîtin em dê nûke behs kin. Qutabî têbîniyeka dî me ya hey yan jî xaleka dî me ya hey bêşe de da ku zîndewere bi zîndî bimînin pêdivî bi du xalê serekî heye. Xalekî ji walvêrê ya behskirî xalekî ji walbendê çarê ya behskirî. Ew çi her du xalê giring in qutabî? Bêşe de pêdivî ye hemî ku endamên mirovî pêk ve kar bikin. Rast e. Da ku da ku zîndewer yan jî mirov bi zîndî bimînit vê di ku endamê wî hemî pêk ve kar bikin. Wekî vê nimûna me nûke bo te amaje pê dayî. Her wisa pêdivî ye hest guhorînê jîngeha dewr û berê xwe binîyasit û bersivdaneka guncay jî bo bikit yan jî karlêkeka guncayê digel da bikit. Wate ev el bendê çarê ye vê di me heste wergir hebin em çi bikin em hest bi wa guhorîna bikin ev ê ji derve. Ev e bi giştî li du cihaya gotî eger zîndewere bi zîndî bimînit li vêrê me her du kom kirin da tu tê de yê şaraza bî wextê tu digehiye bendê çarê jî tu bizanî li wêrê jî ya gotî eger zîndî bimînit û li vêrê jî ya gotî wate di her du kodaniya digelek dê wê jî pêdiviya ku endam pêk ve kar bikin û pêdivî em hest bi jîngeha dewr û berê xwe bikin. Qutabî. Xala dî qutabiyê hêja. Xala sê ku tête hejmartin temamkariya koendama, demê koendamek çalakiya koendamekê dî kontrol bikit yan jî rêk bêxit ferq nîne, yanî wextê koendamek çalakiyeke koendamekê dî rêk bêxit yan jî karê koendamekî kefte di bin kontrola kê ve koendamekî dî de ev jî tête hejmartin çi temamkariya koendama qutabiyê hêja. Çend nimûnek me yê tên qutabî. Dabên sehkinê van nimûnê tenê êkeke sehkinê. Nimûne ewilî qutabî. Çalakiya zivrokek koendamî. Tamam. Zivrokek koendam beş şûrî wî parvekirina çi ye? Parvekirina madê dixwarinê ye û oksîjînî û gaza ye û înan û birina we. Tamam. Li vêrê çalakiya zivrokek koendamî bi hizra te tu bêjî li ser çalakiya kîj koendamê dî bimînin? Dibêjî, Tu rawestit li ser madeyê dixwarinê, ev ê ji koendamê kê werdigirit? Koendamê hersê. Wate zivrokek koendam dayê çalak bit, vê di madeyê dixwarinê hebin da veguhêzit. Wate, çalakiya zivrokek koendamî ku çendî aktîv bit, ev e li dîv çi dimînit? Dîv madeyê dixwarinê dimînit, ev ê ji koendamê hersê û li dîv oksîcînî ji made, koendamê çi? Koendamê henasê. Wate çalakiya koendamekî kete di bin kontrola kê de, hindek koendamê dî ev e jî her tête hejmardin temamkariya koendamê. Şêwazekê dî. Demara koendam karê masûlke koendamî kontrol dikit. Sehkê yextî wextê koendamek karê koendamekê dî kontrol bikit bêxte di bin destê xwe ve yan jî îazekî bo firê kit yan jî di bin kontrola wî de bit ev ê dê te hejmartin çi temamkariya koendama. Wate demara koendam karê kê kontrol dikit karê masûlke koendamî kontrol dikit. Kîrê behs kiriye wextê gotî masûlke rîşa li dumahiya demarî ve girêdaye da çalakiya wê kontrol bikin. Wate, pêkve kar dikin yan ne? Belê pêkve kar dikin. Çalakiya wî kontrol dikit? Belê çalakiya wê kontrol dikit. Wate ev bi ramana çi tê? Temamkariya koendama. Nimûneyek hatî. Gavet pêdaçûna ji da hey. Bêjte te kwêre rijên karê koendamê zewzê kontrol dikin. Yanî kwêre rijêna koendam karê koendamê zewzê kontrol dikin. Çawa? Dibêjî bi rêka derdana tuxme hormone. Estrojen, progesteron, testosteron, zayden LH û FSH evan hemiya dere di da kontrola kê bikit kontrola karê koendamê zawzê bikit. Nimûneyeka dî xuda bî demara koendam karê kwêra rijênî kontrol dikit. Yanî pişkek ji demara koendamî karê rijênê koendamê kwêra rijênî kontrol dikit. Ew kîş nimûneya me behs kirî jêr landik Gelek ji çalakiyê di koendamê kwêre rejena rêk dixin. Çi bi şêweyekî êkser yan jî bi şêweyekî ne êkser. Li du mahiyê qutabiyê hêja, masûlke koendam karê peykere koendamî kontrol dikit. Manayê peykere koendam neşê bi livit heta masûlke koendam harîkariya wî nekit. Wate Karê peykere koendamî dikevte di bin kontrola kê masûlke koendamî. Evel kîrê me behs kiriye qutabî. Demê em dibêjin masûlke hestiya dilivîne di qutabiyê hêja. Ev ew her sê xalê girîng bî. Ev ê têne hejmartin çi? Têne hejmartin temamkariya koendama. Qutabî dumahî babetiş pişka yekê ew jî kelênêt Leşîna qutabiyê têj. Kelênê leşî babetekê kurt e, bes têbîniyê gelek mezin ê li ser heyîn. Divêt em baş hişyar bin di şilovekirina vî babetî de û zêdeyê guhdar bi wextê di vî babetê henê dixwînî. Destpêkê em dê sada behsê kelênê di leşî kin. Dibêjte me kelênê di leşî gelek endam û koendamên leşê mirovî di nav kelêna de hene. Wate li virê hema ve têbînî ye. Zehk. Yan endamê di nav de heyn yan jî koendamê bi timamiyê di nav de heyn. Zehk. Ev li virê têbîniya jimareyek bi me peyda bit her ji destpêkê. Yan kelêna endamê di nav de heyn cida cida. Yan jî ku endam kamilê di nav kîrê de heye yê di nav kelênekê de hatiye parastin. Paşê em dên baş e giringiya kelênê di leşî çi ye? Yan jî kelênê di leşî çi giringî heye? Du giringiyê tên qutabiyê hêja. Giringiya destpêkê dibêjte me endamê ji nav de ev ê dikevine di nav de di wa kelêna de ji ziyana diparêzin û piştevaniya we dikin, de'ma we dikin ku bi fermana xwe rabin. Her wisa rêkê dine hindek endaman bo nimûne wekî sîha ku girj û xav bibin. Yanî di nav kelêna de diparastîne da bi şolê xwe rabin. Li vêrê qutabiyê hêja terkîz dam sehkinê me pênc kelênê di serekiyê teyn. Qutabî kelênê di serekî yê di mezin. Dên qutabiyê hêja kelêna jimare êk Kiloxe kelê ne. Ku çi di nav de heye, demaxê di nav de heye. Demax jî pişkeke ji koendamê demarî û taybet pişkeke ji koendamê yan jî navendek koendamê demarî. Kelêna duwê qutobiyê hêja, stiriye kelê ne. Stiriye kelînî çi di nav de heye, stiriye bendikê di nav de heye. Ew jî pişkeke ji navenda koendamê demarî di nav koendamê demarî de. Sê. Kelên û sê sînge kelêna qutabiyê hêj. Sînge kelên dilê di nav de hey. Ev ew tişte ne ev ê di ber çav hema ne hewce tu ji ber kî jî ya diyar e. Sorsorka di nav de hey yan jî boriya xwarinê ya di nav de hey û endamên ku endamê henaseyê di nav de hey. Yanî pitir ji endamekê ku endamê henaseyê di nav de hey. Wate li vêrê sehkê dil tabiî zivirokek ku endamî ye. Sor sor yan jî boriya xwarinê tabiî koendamê çi ye? Koendamê hersê ye. Û endamên çi? Koendamê henasê. Bo te li vêrê têbîniyeka dî dibite peyda bit. Eger gote te sîngekelênî endamê çend koendama di nav de hene? Yê sê ciyawaz yê di nav de heye. Kelêna çarê zike kelêne. Zike kelînî çi di nav de heye? Endamên koendamê hersê. Li vêrê qutabiyê hêja. Endamên ku endamê hersê dê li vêrê bêjî pitiriya wan. Ji ber çi? Çimkî ha ve li vêrê li pêş çavê me boriya xwarin yan jî sorsor jî pişkeke ji ku endamê hersê bes dikevte dikîrê de dikevte sînge kelênî de. Kelêna dumohîkê hewza kelêne. Endamên ku endamê zawzê û derhaviştinê dikevte de. Bi giştî endamê ku endamê zawzê û ku endamê derhaviştinê dikevne dikêrê de dikevne di nav hewze kelînê de. Wan telvêrê qutabiyê heja. Hema here di vî rismî de dê bi me hindek têbînî peyda bin. Da bên sehkine wan têbîniyan. Eger em sehkine vî rismî henê ev ê li pêş çavê di me ku ev ê di kitêbê de hatî kulûxê yan jî kelênê di leşê mirovî hemî tê de di amaje pê kirî. Li vêrê eger pirsiyarek ji te bête kirin. Bo min nimûnekê bi wa kelêna bîne ev ê bi tenê êk endamê di nav de. Tu dibêjî kuloxe kelên û stirye kelên eva bi tenê êk endamê di nav de heye. Gelek baş. Paşê tu dibêjî dê ê xwarê sînge kelên. Tu dibêjî bo min navê kelênekê bêje ku endamê di pitir ji ku endamekî di nav de hebin. Tu dibêjî sînge kelên jî hosa ye û hewza kelên jî hosa ye. Ev li dîf menhecê me ha evî cedwelê li muqabilî de. Baş e. Eger em seh kinê li vêrê, tu dişê li vêrê hindek pisyarê dî jî bidanî. Mesela tu vê govê bêjî eger tu bi şiklî sehkiyê, tu dibêjî ev e stiriye kelên, ev e dirêjtirîn kelên e. Yanî ya diyar e kelêneka çawa ye, kelêneka dirêj e. Eger tu sehkiye zike kelênî, tu dişê bêjî ev e mezintirîn kelên e. Û eger tu sehkiye kulûxe kelênî, tu tişê bêjî ev e biçiktirîn kelêna qutabî. Ev e hemû herib, herib rismî tu tişê sehkiye. Û qutabî me tiştekî dijê. Em dê vê govê bi dirêjahî hemî têbiniya behs kin. Me li vêrê tiştekî hey nav pencik e, ha ev dîwarê heyê masûlkeyî ye. Ev ê li vêrê hey. Bizane eve ne hesaba kelên, temam e, eve dîwarekê masûlkeyê ye. Ji kîj cûrê masûlkê? Ji peykera masûlkê. Şûlê nav pencikî çi ye qutabî sehkê? Dibêjî nav pencik dîwarekê masûlkeyê ye. Gelek baş e. Her du kelênên serekî ye di qeda leşê mirovî. Behsê sînge kelên û zike kelênî her du ku ji hêk cuda dikit. Ev bi tenê firmanî wî ye? Nexêr. Rolekê serekî yê heytkîrê de di mîkanîzma henesedanê de. Wextê girjit bû, di wextê xavit bû, di kartêkirinê li ser çi dikit? Ser tikraya henesedanê dikit. Wate li vêrê dibêjte me wek milahaza, bêjte te nav pencek peykere masolke ye. Lê di barê di asayî de bi şêweyekî xûnevîn kare dikin. Ev e xûnevîn. Çi mehnaya qutabiyê hêja di barê di asayî de? Yanî di barê di normal ha wekî vê gavê, di barê di asayî de eger tu mayê xwe di henasedana xwe nekî, neêxiye di bin kontrola xwe de, hingê rast e peykere masolke ye, bes bi şêweyekî çawa şol dike? Bi şêweyekî xûnevîn şol dike, ne di bin kontrola te de. Baş. Em şên bikine xovîn? Belê em şên bikine xovîn. Kengî? Di barê di neasayî de. Wanî ev barê di asayî de haletê tabiî xûnevîn e. Bes eger barekî neasayî bit, bo nimûne te bi xwe divê tu henesadana xwe bigirî, tu dişê bo maweyekî kurt bixiyet bin kontrola xwe de. Wate peykera masûlke dişêt xwevîn jî kar bikin û xûnevîn jî kar bikin. Bes kengî û çawa? Dibêjî eger di barê asayî de bit, xûnevîn e. Eger tu bixiyê bin kontrola xwe, hingê dibite çi dibite? Xwevîn eger te divê tu henesadana xwe bigirî. Ev ê paşî li pişkê dibê da em di dirêjahî behsê ve xala hinêk. Li vêrê me pisyarek heye. Boçî hestî dewrê zike kelênî nadit? Wate li vêrê bo me diyar dibit ku hestî dewrê kelênê dî hemiya didit, tenê dewrê zike kelênî nadit. Boçî hestî li dor madurî zike kelênî nîne? Hestî dewrê zike kelênî nadit da ku li demê xwarinê însan xwarinê dixwit û li demê dugiyaniyê afiretê bi sanehî bihête jêkkêşan. Yanî mecal hebit Manteqa zikî piçekê mezin bit, piçekê jêk bête keşan yan jî qebarê xwe bi guhorit ji ber hindê bi hestî nehatiye dewirdan xwe. Qutabiyên hêja, piştî me şirovekirineka sade daye kelênê di leşî. Erê giringiya wê çi ye û kîj endamê dikevine di her kelênekê de û kîj kin her pênc kelênê di serekî yê di leşê mirovî de bên komeka têbîniya li ser va kelênê tenê bizanin û baştirîn rêk şirove bikin çimkî ev nimûnê tenê yan jî ev têbînê tenê gelek di giring in û gelek ji wan jî di pêşbînîkirî ne bo te li ezmûna wîzarî bihên qutabî. Da dest pê bikin qutabiyê hêja dest pê bikin ji komeka wan têbîniya ev ê tu bi giştî behsê hemî kelênê di leşê dikin. Têbîniya êkê qutabiyê hêja dibêje te çêdibit kelêneka leşî Temam. Çêdibit kelêneka leşî. Ok. Çi tê de hebit? Tenê endamek tê de hebit. Yan jî pitiriş endamekî tê de hebit qutabî. Nimûne. Eger bişe de endamek tê de hebit, tu dibêjî wekî çi? Wekî kulûxe kelên. Kulûxe kelê nimûne ye bo wan kelê navê çend endam tê de hebin, êk e. Di gel kê? Di gel steriya bendikî. Ev ê di mayî hemî pitiriş endamekî yê tê dayîn. Eger tu li vêrê jî bikîye nimûne, dibêjî sîng e kelê. Ev e têbîniya jimar ek. Ya divê qutabî. Hemî kelên bi giştî wan endama diparêzin yê dikevine tê de. Gele baş. Yanî kelên eslen firmana wê bo hindê de ew endamê dikevne dê de çi lê bikin ewa endama biparêzin qutabiyê hêja. Wate eve giştiye her digel çi ye her digel firmana wê diguncit. Têbîniya jimare sê qutabî. Bije de hindek kelên, ne hemî. Rêkê dine endama ku girj û xav bibin. Yanî hindek kelênê heyn rêkê dine endama ku çi lê bin girj û xav bibin. Wekî kîj kelênê qutabiyê hêja? Wekî sînge kelên. Sînge kelên. Ev qefesa sîngî ava tê de. Sîh tê de parastiye. Ev ê kelêna hinê. Da bi raheta xwe çi lê bit? Girij bit û xav bibit û bête parastin ji çi? Ji wan endamê dûrmandûrî wê da zerer û ziyan vê nekevit û berdewam di piştevaniyê de bit. Têbîniya kadî qutabî. Dubare hindek kelên. Baş. Hindek kelên çi dikin? Bo nimûne, rêkê dine endama ku şêwe û qebarê xwe biguhorin. Aha, yanî hindek kelên. Yê theyn wextê endamekî bi kefte tê de ew endame li wêrê neyê sabit e. Hecmî wî neyê sabit e. Gelek cara rêkê dinê çi lê bit? Rêkê dinê qebarê xwe mestir lê bikin. Wate ew kîj kelê ne em behs jê dikin ew jî zike kelê ne. Wate hestî li dûr modûrî vê kelênê nîne. Eger hestî li dûr modûrî vê kelênê heba daye hesirî bit, ne çiya şêwe û qebarê xwe çi dikit şêwe û qebarê xwe biguhorat. Bes çinkî ya bê hestî ye, hestî li dûr modûrî wê nîne, ji ber hindê çê tu bi vê fermana henê rabit yan jî vê harîkariyê bidite çi, dide wan endama ev ê dikevne tê de. Têbîniyeka dî Xuda bî dibêjit Kiloxe kelên okê digel kê digel stiriye kelînî pêkve digirêdayne. Kiloxe kelên digel stiriye kelînî pêkve digirêdayne. Ji ber çi qutabiyê hêja pêdivî ye pêkve digirêdayî bin? Ji ber veguhastin û ragihandina di navbeyna we de çimkî her du pêkve kar dikin qutabî. Eger li vê rê bên sehkê tu dê ê demaxê risim kî Gel demaxî çi pê ve girêdaye? Stêriye bendek. Wate ev e demax û ev e stêriye bendek. Cihan. Ev her dukê tenê vê pêk ve girêdayî bin. Ji ber çi qutabiyê hêja wekî dersa çûyî de me gotî wextê ragihandinê bi vî şêwazê henê bi rêka çêwe ku endamê demarî ev ragihandinê tenê berev kî ve tên berev stêriye bendikî ve tên. Ev ragihandinê dihatîn bo stiriya bendikî. Divê dibêne veguhastin bo kî ve, vê dibêne veguhastin bo demaxî, da li demaxî bihêne ravekirin. Wate ji ber veguhastina va ragihandina di navbeyna demaxî û stiriya bendikî de ya pêdivî ye ev her du kelênê tenê çawa bin, ev her du kelênê tenê pêk ve digirêdayî bin. Têbîniya dî qutabî ku ya bi sanahî ye eger tu sehkiye Wêneyê tu di van her sê têbîniyê dibêt hemiya zanî. Bi şede kuloxe kelên biçîktirîn kelên e qutabiyê. Ji li dîf wêneyê. Eger tu seh kiye wêneyê dê zanî kuloxe kelên biçîktirîn kelên e. Û stiriye kelên dirêjtirîn kelên e qutabiyê hêja û zike kelên mezintirîn kelêna leşî ye. Sînge kelên. Take kelên e ku dile masûlke tê de hebit. Çimkî me sê cûrêt masûlkayê teyîn, peykera masûlke û dile masûlke û huliya masûlke. Bila li pêş çavê te bit, sînge kelînî dil yê tê de û dile masûlke jî bes bi çi ve girêdaye, bes bi dîwarê dilî ve girêdaye, wate take kelên ku cûrê dile masûlke tê de hebit kîşke, sînge kelên e. Kuloxe kelên û stiriye kelên nimûne ne bi wan kelêna evêt endamek tenê di nav de hebit û kelênên dî hemiya pitir ji endamekî di nav de hene qutabî. Li vê rê qutabiyê hêja me du perdeyê di serekiyê teyn di nav sînge kelênê de heye. Yanî du perdeyê dutayî yê di serekî di kîj kelênê de hene, di sînge kelênê de hene. Ew jî çi ne qutabiyê hêja? Perdeya dilî û pilor e ku dil û sîhan ji lêkxişandinê diparêze di kengî li demê bi fermana xwe radibin. Li demê girişbûna dilî û demê girişbûna sîha da zerar û ziyan vê nekevit ev her du perdeyê tenê van her du endamê tenê çi lê dikin van her du endamê tenê diparêzin. Sehkê xwe tabî. Eger tu li vêrê rismekî bo dilî çêkî xwe tabî li bîra te ji çar jûra pêk hatiye. Û eger tu sîhekê jî wergirî qutabiyê hêja, li vêrê dûrmandûrê sîha te perdeyeka heye. A li vêrê. Û li dûrmandûrî dilî jî te perdeyeka heye qutabî. Ev perdê tenê şileyekî deridin, dolêkxişandinê kêm kin kengî li demê ev her du endame ku sîh û dil bi fermana xwe rabe. Tabî hêj. Dabên kelênê dile jî girê dine bi çi ve girê dine bi koendamê henasê ve. Bi çend têbîniyekê di kur de baş tê gotin. Ya yekê dibêje te sînge kelên ew kelênê ya pitirî ya endamê di henasê de de. Wate endamê di henasê dikevne di kîrê de dikevne di sînge kelênê de. Koendamê henasê nimûne bo wî endamî bo wî koendamî Ev ê di endamê tu yê hemî bi tinê dikevine di êk kelînê de. Yanî ne wekî ku endamê her sê dikevine sînge kelînê de û dikevine di zike kelînê de. Nexêr. Yê di henasê bi tinê dikevine çi de? Bi tinê dikevine di êk kelînê de. Ew jî çi ye? Ew jî sînge kelîna xwe tabî. Pitir ya endamê di henasê dikevine di kenêla seriya qeda leşî de. Ez boçî her vo bo te dubare dikim? Rast e nefsî axaftinê ye. Çi ez bijime te sînge kelên, çi ez bijime te kelêna seriya qeda leşî. Her wekî yek yek axaftin e. Bes çinîne vê tu fêr bibî da bi mîn te li pêş çavê te eger sidfa bo te hat gote te endamê henasê kevne di kîj kelêne de bijî kelêna seriya qeda leşî ne kelêna biniya qeda leşî here bi ramana çi têt here bi ramana sînge kelênê têt. Paşî me yê hey difin û gewrî û qirik. Ev her sêgê tenê endam in, çi de endam in, ku endamê henosê de. Belê nakevne di nav çi kelêna de. Ev kelênê di me yê di serekî ev her pêncê di me gotîn ev e nakevne di nav çi kelêna de. Herdusî û boriya heway. Ev e ew endamê di ku endamê henosê ne ev ê dikevne di kêrê de ev ê dikevne di sînge kelênê de qutabî. Em dê qutabî hêje wekî di vî wêneyê de diyar ev wênê henê ku endamê henosê ye. Dilverê bêjin Kuendomê Henosê. Kuendomê Henosê em dê teqsîm kine endamê dê de teqsîm kine du grûpa. Grûpek eger dervey kelênan bin. Yani neçine di nav çi kelênan bin. Ew kîşkin ew gewriye û qirge û difne. Ev her sê ketenê tabî wî grûpî ne ev ê dikevne dine dervey hemî kelênê leşî wate nakevne di nav çi kelênê leşî de. Ya duê eger biçine di nav kelênan de wate dê di kîj kelênê de bin sînge kelênê de bin. Dê me behsê kîj nimûnakê xwe dabî dibêjî Sîkildanokê di hewayî, du liqe borî, borîkên hewayî, boriya hewayî, ev e hemî kevnetkirî de dikevne nav sînge kelîn de ku sîkildanok û borîkê di hewayî dikevne nav pêkhatinakê de kevne nav pêkhatina sîha de û ev e hemî pêkve kevnetkirî de kevne di sînge kelînî de. Kelînê di leşî em dê girê dine bi koendamê hersê de. Ka çawa me girê da bi koendamê henasê ve em ê girê dine bi koendamê hersê jî ve xutabî. Em dê ên destpêkê bêjin. Sorsork dibêjî Take ku endamê hersê ye ku dikevte di kîrê de? Sînge kelênî de. Wate sînge kelênî tinê çend endamê hersê tê de hene dibijî bi tinê êke ew jî kîşke ew jî sor sorke. Em dê her va tişta bo te dubare kin da çi cara ji bîra te neçit. Endamên dî yên ku endamê hersê yanî ji bilî sor sorkî. Kevne di kîrê de? Kevne di zike kelênî de. Wate di zike kelînî de pitiriya endamê di herseyê tê de. Temam, kelîma pitiriya endamê di herseyê tê de ne hemî, çingî sor sorkî dikevte di kîrê de tsînge kelînî de. Paşê dibêjî, endamê di ku endamê hersê bi giştî qutabî. Heger tu sor sorkî jî wergirî tu hemiya wergirî. Dibêjî bi giştî dikevne di kelênê di qeda leşî de. Kîşkin kelênê di qeda de leşî? Sînge kelên û zayîden zike kelên. Eger eger bû te giştî hat xutabî. Ne bû te sor sor kir gel yê dî cida kir. Paşî. Ku endamê hersê nimûne ye. Ev e pisyarê di pêşbînîkirîn ev vî şêwazî bû te bin. Ku endamê hersê nimûne ye. Bû çi? Dibêjî nimûne ye bo wî ku endamî. Ku endamê tê dikevne çi de? Dikevne du kelêne de yan jî tu çê bijî kevne pitiriş kelênekê de. Kîşkîn ew kelêne? Sînge kelêne digel çi? Digel zike kelênî. Xutabî hêja. Sehke van her çar têbîniyê dibên. Her çar pênc têbîniyê dibên êk ramana axiftinê têt. Bes şêwazê dariştina van têbînê tenê ya cida ye ya pêşbînî kiriye êk ji wan bûte bêt û şêwazê wê bûte guhrit. Bêşte te. Hemî jî çi ne? Pitiriya. Care ev her sêkê di pitiriyan dê behs kin. Pitiriya endamêt her sê. Temam. Pitiriya endamêt her sê. Di kevnetkîrê de kevnet mezintirîn kelêna leşî de. Êma kî ye mezintirîn kelêna leşî? Mezintirîn kenê leşî zike kelêna. Ya duê, pitir ya endamê tersê dikevne di wê kelênê de ya bi hestî ne dewirdayî. Ma ew kîj kelêne bi hestî ne dewirdayî her zike kelêne. Ez ev e şêwazekê dî sehkê nefsê romanê ye bes şêwazê wê dariştina pisyarê hate guhartin. Pitir ya endamê tersê dikevne di wê kelênê de ya dikevte yan jî kelêna xar ya qeda leşî. Ma kîjke kelêna xar ya qeda leşî ew jî her zike kelêne. Paşî, dibijî tinê êk endamê her sê dikevte di kîrê de dikevte di kelêna seriya qeda leşî de. Ma kîşke kelêna seriya qeda leşî? Sînge kelêna. Û li di mahêkê me devê hey û me gewriyê hey. Eve pişikdar in yan jî endamên di koendamê hersê de belê nakevne di nav çi kelênê di leşî de. Dabên babetekî dî gelekî giring em behs jê bikin. Ew jî kelênê girêdana kelênê di leşî ye û digel peykere koendamî bi giştî. Çi tu bi hestî yo ve bigirêdî, çi tu bi giha ve bigirêdî ev e geleka giring e. Em diên têbîniya jimare ey. Bişete pitir ya kelêna bi hestî dewirda ye ji birî zike kelênî. Ev ya wazih e. Me pênc kelênê teyîn. Zike kelên hestî durmadirî wê nîne, her çarê dî bi hestî dewirdayîne. Çi ser me pêdivî bid madem em dibêjin her çarê dî bi hestî dewirdayîne. Nuke çi li ser te pêdiviye tu bikî? Ê tu bizanî ku her kelênek ji xwe kîş hestî dewir daye. Ev e hemî di kidê wê de ye di behs kirî. Xwe ê kelîmayê xaricî nîne. Rast e di cihê kelêna de behs nekiriye. Bes li cihê diyê di kidê bê di behs kirî. Wate şûla te ew e tu pêk ve girêdanekê di navbeyna çi çêkî, navbeyna va pişk û bendê tenê çêkê xwe dabî. Em diên bi giştî behsê van hemî kelêna bikin. Ku herekê kîş hestî tê de heye. Bêşte te pitir ya hestiya Bi kelênê tewere peykerî dewir dayne. Aha li vêrê qutabî sehkê. Ev menteqa henê eva vê gavê bi rengê mûr bûde diyarit bid. Eve hemî tewere peyker. Wate ew kelênê dikevne di vêrê de. Kîj kelên in? Eger hema tu wisa bi şiklê sehkiyê dê zanî vê gavê kuloxe kelêne ya li vêrê hey, stirye kelêna li wêrê hey, sînge kelêna li wêrê. Çima li wêrê qutabî? Ma li wêrê sehkê ev menteqa henê eve hemî Ling û çingê li peyker e. Wate dest û pêyê me ne. Dirist e? Di dest û pêyê me de li vêrê bi tenê ev hestiyê tenê pişikdariyê di kîrê de dikin? Pişikdariyê hestîkê di hewzê de dikin. Qutabiyê hêja. Pitir ya kelêna bi hestiyê tewere peykerî dewir dayîn. Ji bilî hewza kelênî ku bi hestiyê di ling û çingile peykerî dewir dayîn. Vê gavê li ser me çi metlûb e? Her kelênekê em dibêjin tewere peyker e yanî ling û çingile peyker e. Û navê di wan hestiya evê di vî kelênê tenê de heye û zayden ku ev kelênê tenê ev hestiyê di va kelêna pişikdariyê di kîjgehê de dikin. Hosa tu dê vê pişkê û pişka di wê demcekê di navbeyna we de çêkî tu dê gelek gelek misayîtê dibî li ser çi li ser vî babetê henê. Em dên dest pê kê. Kulû û xekelên. Hindîke kulû xekelê ne qutabî, bişte te bi hestiyên kulûxê serî dewir dayne. Kulûxe kelên bi hestiyê çi ve dewir dayne bi hestiyê di kulûxê serî. Wa telvêrê me hindek hestiyê teniyê di kulûxê serî bi vî şêweyî ne, bi şêwe parkan e. Parkên kulûxê serî. Di navbeyna vana de xutabî alvêrê di navbeyna va de me gehê teyn. Carê eger gote te kulûxê kulûxe kelên çi cûre hestî li dûrmandirî wê heye yan jî wê wê pêkit înit dibêjî hestiyê di kulûxê çi ne hestiyê di kulûxê serî ne. Baş. Ev e bo nimûne ev hestiyê jimare yek, du û sê. Temam. Hestiyê kulûxê serî eger em bi pişka bê dive bigirêdin em dibêjin pişkekeş çi em dibêjin pişkekeş tewere peykerî. Baş e Xuda. Kîj geh tê de hene tu dibêjî gehê ne li vûr pêkitînin. Wate dibêjî ew hestiyên dormandorî kulûxe kelênî heyn pişkekin ji tewere peykerî û ew hestiye gehê ne li vûk pêkitînin. Ev e çar babet me pêk ve girêdan. Bi vî şêwazî bixwîne da tu kontrola babetê çi cara ji dest nedî. Ya di wê dê me hebit stiriye kelên can e. Stiriye kelên dibêjte te bi hestiyê di birbireya piştê dewir dayne. Baş. Tu dê wergirî birbireya piştê hestiyê tu wê wisa çêkî hemiya. Ededê wê hemî em çênakin. Di navbeyna we de, navbeyna her êkê ji va de ev e gehê teyn. Tamam. Û ev e kîj hestî ne? Ev e hestiyê birbira piştê ne. Ev hestiyê birbira piştê li dewrê kîj kelênî hene? Li dewrê stiriya kelêniyê te. Ev hestiyê tenê pişkekin ji kê? Pişkekin ji tewere peykerî. Ew jî wekî yê di kulûxî pişkekin ji tewere peykerî. Li vê mantaqa henê ev hemî tewere peykere. Kîj geha pêk tîne gehêt livîn sinûrdar digel kîj geha digel gehêt livok. Eger em çine pişka di wê qutabî. Em dê zanin di birbiraya piştê de çend curê giha hene? Du curê giha hene. Ew giha di navbeyna birbira êk û du de giheka livoke dibêjine giha tewerey. Baqî ya dî ya giha evê di navbeyna birbirayê di piştê de ew hemî gihê di livîn sinordar. Qutabî. Do biçine kelêneka dî, sînge kelên di pişte de bi hestiyê di perosî, êk, Sersîng û şloyê piştê ve birbiraya piştê dewir dayne. Bes birbiraya piştê dibine sê grûpê birbirayê piştê. Me bes behsê kê kêleke birbira em dê paşîrkîrî behs kin em dê paşîr pişka di wê hemiya tefasîl teşîr kin bûte û hemiya dê bûte risim kin. Ev hestiyê tenê perosî û sersîng û birbiraya piştê pişkekiniş çi ew jî her dîsa pişkekiniş tewere peykerî. Tinê kî ji giha pêk tînin? Tenê ji gehê livên sinordar pêkê tê qutabî. Hişyar be qutabî li vêrê. Rast e min got bir bi reya piştê. Bes li vêrê me çi got? Ev hate menteqa sînge kelênî, wate bir bi reya êkê û bir bi reya duwê nakevine rasta sînge kelênî, ew rasta suhîn, stuhîn e, wate ew nakevine di vê kelênê de, me'na wê gehê livok tu dê jê derêxî, Bes di ê te diwa bir birê di piştê de ev ê di vê menteqa henê de sîngî de wa te bi tenê ew kîj gehin ew jî gehêt li vîn sinûrdar in. Her wisa parasî û sersîng pêk ve jî wextê digehinê yê kîj geha pêk tînin gehêt li vîn sinûrdar. Em dê li vêrê bo te resim bikin. Tu dê ha li vêrê sehkê. Ev e hestiyê mezin e. Bêjnevî hestiyê sersîng. Çi bi hestiyê ser sîngê ve girêdayî ne? Perosî. Di navbeyna perosiya de ev e perosî. Di navbeyna perosiya de û hestiyê ser sîngî me çi heye? Me gehê tê. Ev cûrê heye gehê geha livîn sinordar e. Di navbeyna kîj hestiya de heye? Navbeyna hestiyê perosî û hestiyê ser sîngî de heye. Hestiyê parasî û hestiyê sersîngî dûrmadûrî sîngekelînî digirin? Belê. Wate ew hestiyê li dûrmadûrî sîngekelînî hey parasî ye û sersîng e û birbireya piştê ye. Kî ji grûpê birbireya piştê ye? Kêleke birbire ev ê li feqera çi hey ev ê li feqera sîngê hey. Wate ev e hemî bi tinê. Kî ji geh tê de hene bi tinê. Gehêt li vîn sinûrdarê tê de hey qutabî. Qutabî em dê çine kelêneka dî ew jî hewza kelên e. Hewza kelên. Bişte de hewza kelên bi hestiyên kimoxî û kelê jî dewir daye. Şilayekî ve. Şilayekî dî ve hindek birbirayên piştê ne, şilayê serî ve ku em ê dibêjine wa çi, em ê dibêjine wa kortîxe birbir. Wate bi tefasîl eger tu vê bixwînî dibêjî hestiyê di kimoxî û hestiyê di kelê jî Yê di nav hewzê de heyîn her du laya ve. Ji layê serî ve birbireya piştê jî ê di digeh tê. Bes kî ji birbireya piştê, kî ji grûpê birbireya piştê? Ev ê ji layê binî ve em ê dibêjinê kurtî xe birbir. Wate, hindîkeyê hestiyê di kimoxî ne û hindîkê hestiyê di kelê jî ne kîşkin, pişkekin, şling û çingile, peykerî qutabî. Bes birbireya piştê, pişkekin ji tewere, peykerî. Ev hestiyê dewrê vê kelê no henê didin. Pişikdarin di pêkînana kîşgeha de dibêjî pişikdarin di pêkînana gehê di livîn sinordar û gehê çi de gehê di livok de. Eger tu xwe tê bigehînî çawa behsê gehê di livîn sinordar dike çingî behsê çi ye behsê birbira piştê hatiye kirin. Pa gehê di livok kîşk pêk diîne ev gehê di gwîn e Ev hestiyê heyê kimoxî digel hestiyê ronî bûte çi pêkî tînê bûte gehekê pêk tînê digeha guhî qutabiyê hêja. Ev e me bi hîrî ev babetê hestiya û geha me bi çi ve girê da me bi kelênê di leşî ve girê da. Babetekî dî heyê qutabiyê hêja geleka fere em vî jî bi kelênê di leşî ve bi girê din ew jî kelênên leşî û rijênê di leşî. Boçî ev heya giring e qutabî? Çimkî wextê em behsê rijênê leşê mirovî dikine di bendê pêncê de. Xaleka giring hay hemî rijêna ya gotiye te dikefte kî ve. Wate tu dê rabî wan ciha înî bi mêşkê xwe de kî ve girêdî, tu dê bi kelênê di leşî ve girêdî. Eve jî me bo te îne û me bo te şirove kir da piçekê mêşkê te berfirehtir lê bête di vî babetî de. Sehk. Eve pitir bo çi ye? Bo zêdekirin û pêzanîna li dev te di vî babetê henê de da tu pişê hemî gava di hizira xwe de pişk û benda çi lê bikî pişk û benda pêk ve girêdî. Tên. Rijênên kulûxe kelênî de ev e ne. Ew rijênê dikevne di kulûxe kelênî de ev e ne. Kîşk in. Jêr landik, ev ê ye jêr landik xutabî. Have. Ev e jêr landik. Rijêna kojî, ev e rijêna kojî ye. Ev e hemî dikevne di kîrê de dikevne di kulûxe kelênî de. Rijêna jêr me jî ew jî dikevte di kîrê de dikevte di kulûxe kelênî de xutabî. Eger em bêne stiriye kelênî, bişte de toke kelêne ku çi rijênê di leşî nakevne tê de. Wate çi rijên nakevne di kêrê de nakevne di stiriye kelênî de. Baş e ew çi rijênê ne dikevne di sînge kelênî de? Ew çi rijênin dikevne di nav sînge kelênî de? Dê bêjê bi tenê saymûs e rijêne. Sehkê qutabî li beramberî wê Ev e sîngek kelêne bi rengê pirteqalê me ye bo te çêkirî. Wate beramberî wê çi dikevte tê de? Saymûse rijêne dikevte di kêrî de dikevte di nav sînge kelênî de. Ew çi rijêne ne dikevne di nav kêrî de dikevne di nav zike kelênî de. Dibêjî rijênê di edrînal in bi her du corê dixwe ve. Kakilka edrînalî ye û tîfkilê edrînalî ye. Digel çi? Digel penkriyasî. Ev e ew rijêne ne. Ev dikevne di kêrî de dikevne di nav zike kelênî de xutabî. Ew rijênê dikevne di nav hewza kelînî de kîşkên qutabiyê hêja. Ew rijênê dikevne di nav hewza kelînî de. Dibijî hêkdanke, ev e hewza kelîn, dibijî hêkdanke. Zayden ew rijênê cûkdar ev ê di nêre ku endamê zawzê de. Behsê sperme çîkil dane û rijêna prostat û rijênê koper. Ev e jî dikevne di kêrê de dikevne di nav çi de dikevne di nav hewza kelînî de. Hindek rijênê dî meyit heyîn. Nakevne di nav çi kelêna de heye. Dibêjî sayroid e rijên û rijênê di parasayroid ev e nakevne di kîrê de nakevne çi kelêna de. Ji ber çi? Çingî cihê val jêrî ya qirgê yanî li dev qirgê ye û qirgê bi xwe jî nakevte di navbeyna çi kelêna de. Wate ev sayroid e û rijênê di parasayroid ev e jî nakevne di kîrê de nakevne çi kelênê di leşî de. Qutabiyê hêja. Em dê dumahîk têbînî. Li ser çi bêjin, li ser kelênê di leşî bêjin, ew jî di behsê wan pêkhateyê di leşî kin, ev ê cihê xwe diguhorin di nav kelêna de. Ev fikira henê baş guhê xwe dide qutabî. Sê nimûne me yê dibû teyîn, her sê nimûne jî di kitêbê de û di nav menhecî de herêkê li cihekî yê behs kirî. Bes fikira vê çi ye? Fikira vê tu dibînî endamekî di nav kelênekî de, Paşî cihê xwe diguhore te çi te dikirî de çi te di nav kelêneka dî de. Dobên sehkinî ew her sêke çi ne? Êk, Rijêna zawzî Rijêna zawzî ya nêrîn e. Êkî ji wan nimûna ye ku cihê xwe diguhore te di nav kelêna de. Yanî berî ji dayikbûnê rijêna zawzî ya nêrîn e ya dizike kelênî de. Piştî ji dayikbûnê nakevte di nav çi kelêna de belkî tê te veguhastin bo kî ve bo dervey leşî. Piştî hingê tu diêy behsê çi kî? Behsê malbiçîkî kî. Malbiçîk jî cihê xwe di kelêna de diguhore. Çawa? Dibêjî asayî dikevte di hewza kelênê de. Tabiî kevte di hewza kelênê de. Bes li demê dugiyaniyê tê te veguhastin bo kî ve? Tê te veguhastin bo zike kelênê. Wate cihê xwe diguhorin. Paşî me ya hey coka veguhastinê jî bi nefsî vî saxiletiyê hey. Çi te di nav zike kelênî de? Û li dewrê mîzdankê dizivrit, ê girtinê digel çi dikit, ê girtinê digel mîzer.